Sare û taksî an xisasiya Duhokê Hewlêr e. Ew taksiya nîsan saniye Îraq Duhok e. Ez wextê dibême ser cadê bêna min nahêtin berê min heye reqemê sewara. Reqemê sewara min xirêt bere nû. Yek ji gencên xudanbehre ye li Akrê. Eyûb dibêjît, demê 12 salan da 5000 jimareyên trombêlan û hemû ew taksiyên li Akrê da kar dikin, wî jimarê wan ji ber kirîne. Ev behreye li qutabxane û zarokîniyê bo wî peyda bûye û ew li ser berkirina jimaran lê rehatiye û yek ji hêviyên wî ye. Duhok e. Bîrkariya ez ê zîrek bûm û bo hesabaya zîrek bûm. Paşingê hêdî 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 min dest avêne reqemê sewara. Yê xizma xirêt ber kirîn, yê biradera min xirêt ber kirîn, yê nasyar bin. Bicilî wan vê govê daxiliya Akrê da min reqemê taksiya xirê ber kirîne. Tu dê bû min reqemê taksiya bêjî, reqemê ku te bû min got ez ê bijî te filan sewara ye, çi taksî ye an bîkoşû ye an Mazda ye min xirê ber kirîne. Min pêwîst pê niye qelemê. Min pêwîst pê niye. Eyûbî li gelek bûne û helkeftan da harîkariya xelk û gundî û cîranên xwe kirîne û şiyaye bi nasîneva jimareyên trombêlan cadeyê bo hatinûçûnê ve biket û qerebalixî dirûst nebît. Nîsan saniye. Îraq Duhok e. Belê, taksî an xisûsî ye? Taksî ye. Belê. Te ji tu ber kir? Ew qedîm e gel daxiliyê da. Belê. Gelek ca întîxabata seware yê lig asiyê bûyne. Yê gotiye min were eva sewara kê ye min ê bo gotên întîxabata taziya û dewata. Zanin ku min şolê reqema xirê ber kirîn û min reqem xirê ber kirîne dohên bêne min an kes wêrê jî nebû me do telefona min kin herê eyo filan reqem ya kê ye dibêjimê filan reqem ya filan kesî ye. Di nûke de tabloyên trombêlan hatine gorîn. Nexweştirîn arîşe bo Eyûbî. Çunkî divêt ew careka dîtir van hemî jimarên trombêlan ji ber bikete ve. Hîweta min ew e bibime polîs, ez ji harîkariya wan bikim. Bibime harîkarê wan, bi reqema zîrek im û 10-12 sal e şolê min reqem in, reqem min ê ber kirîne û kê reqema min ber kir nasî bîra min naçîte ve çi hela. Rojane Eyûb li ser cadeyên Akrê dihête dîtin. Zêdetirî 10 salan e ew karê kirîn û firotina mobaylan diket. Orake min kê nasî min reqema wê. Dilbirîn Gazî, Kurdsat News, Akrê.